Em bê ser bigir, em bê heme. Hingi bo em xwe xerîb û êxsîr kirîn. Wê mala min herê bo vê talanê. Wê xerîb û êxsîr im. Serê hovînê ye. Wextê rah û tekbîran e. Serê xirabîn û avabînan e. Hingo bo em ho xerîb kirîn. Hingo bo em ho bê ser bigir kirîn. Wê mala min herê. Em nizanîn bi xwe çi bikin, em nizanîn bi xwe çi bên. Wî seca nemînim bongo, wê seca nemînim bongo. Belê hezar car şikur bi Xwedê. Ing bo me înan ev pêş çiyayê Şirînê ve pêş Barza ve. Evdal û êxsîrên dayê. Ay şikur bi te Xwedê. Ay şikur bi te Xwedê. Ez Fatma Hesen im. Hesen Feqû. Arê kurê dayika xwe. Emrê min ê 68 sal e. 78 e. Xwedê kurê dayikê cadê banga bijim erê û rast pê dê zû. Ez xwestam hatime derê. Pa me bi xwe pişt bi Xwedê me nivêşte kirin em hatîne derê min gotê ez alê ranînim. Ay li min ê xwelî serê veçe nig serê bîrê veçe hinde derê topo cebilxanane da ordigay. Wila ez çûm ev cor min got kire babê Bextiyar min gotê heste xerîb bû eskerê dewre li me da. Eskerê çi baba eskerê çi min gotê berê wila eskerê dewre li me da heste wila ew çata derê gotê erê wila we xeberî te eskerê dewre li me da. Wila we nivêş kir min nekir. Ez çûme nik Kur xalê we pişt be min gotê hesta xerîb û eskerê dewre li me da. Û lawî ji hesta paşê ez çûm bi wê xolîseriyê, bi wê şeratiyê, bi wê hemiyê ez çûm bo nîk birayê xwe. Wila seleka dî hon me be. Ez hon me be wila bavê we got ez ê hatiye bi nefûsa xwe Ebd Nîroy gotê werine secadê qurtas îçtîmaa e. Gotê îçtîmaa dê dê çi ne îçtîmaa ye. Wila çû. Çû hela kodî hota be. Hota be got ez hatiye bi nefûsa xwe. Wila min nefûs da wê ez çû. Wila min berda bi dî ve. Ez çûm. Wey mala min herê, wey mala min herê bo wê gavê, bo wê, bo wê safê, bo wê heybetê ya me dîte. Wila çê we pê neçû, ew hatin, menşa hatin. Wila bi ala me xirab e. Heçî ve destê wa kete û gur kire menşayê. Nexweş ba û yê pîr ba û yê cihêl ba. Erê bi Xwedê bavê min extiyar bû, yê mezin bû. Erola bavê min bir, pismamê min bir, Qurtas bir, Semed bir. Ebeyêt min. Kurê Mehmet ha min xeyrî ew kur hebîl darê dinyayê, ew ji ra riva bir. Xwedê ew ê dike kur xaletê me. Ku da wir roja paştir bû çend jinê înin. Xwedê ew ê ji ew ew hemî li wê dê hev rojê li wê dê. Dayik û xwişkê to dest nekirê li wê dê. Ew ji ra riva bir dayê. Wica ez bê me te ke Xwedê he wica yê ku rihe ji bi riha ma ket bû yê dûr û yê nêzîk û bes ez hewa dibêjim yê dixwe. Min sed heyf û mixabin hîzba behs bi xedre li me kir dayê. Bi eyawe li me kir. Belê ma keyfa Xwedê ye Xwedê Teala bo me bedela me vekir dayê. Erê wela. Erê bi Xwedê kurê min ma bê me te çi bo min tê û wila şevê xiyal û texmîniya qemî du saeta hev rojnen bim dê bê me ew çi saf û heybet bî bi semeda hatiye xwarê. Wey mala min herê wey mala min. Xwedê da hestîn çîn du sê jin heyda bi xwe vê kevîn çîne Kerkûkê. Qemî me li vê dikanê an bo vê dikanê vê dikanê me hindek şîr bi xwe peyda kir. Va bi Xwedê qodiya şîrê bi heşt derema wê bi dînarê da me bi Xwedê kurê min me bi xwe bi dest û kêt xwe bi çikêt xwe bi xwe dan kire. Me çi destê xwe li ber kes pan ber ber. Ez heş heyvar quş de pevîm paşê ez hesam çûme Hevlêrê. Min gotê ma çi bikem ma rojekê kîja min a keçiko ke biçîte wa memela avê biçîte qol de pe avê biçîte êre avê. Me pê çênabû do do her sibe ta êvarê çîne Hevlêrê ka da çi dene me. Ka da çîne ser sirra Xwedê çar roja çûme çûne sirra em çar jin çûne sirra arib Xwedê roja dîmayê em li sirrê havîtîne derê gotê mangê te êre ne. Kê gotiye hin got werne êre. Bi Xwedê em piştî çar roja hûn me biçikê xwe her çara cor da hêla em çûne Hevlêrê ku dê telîsekê ari dene me Xwedê neda me. Erê wila kurê dayikê bica xerîb bîr nedîte kes nedît ne kurê me. Ma çi bên bi kurê xwe dayê derdên me giran in bi dest bê dar û derman in bê hekîm û luqman in. Wey do wey do wey do wey bira wey bira wey bira wey bira wey bira wey bira. Evdal û revenin bûn guhemyo bira bo vê talana giran bira. Erê wilo ca kurê min ev qedra li min hate kirin em bi xwe rûniştîne xwarê vêca piştî hingî wilo min ev biçûke hebûn extiyar û bextiyar paş bab bi xerîbî û êxtîr ê min bi xwe bi xwe dan kirin dayê bi xwe çûme şolê dahê me ve şevê uca nani pêjim û uca ser û cilkê twa şom û uca bi xwe şolê tuti vekem kurê min sibehê ji zû geş saet şeş da çîne bi xwe çîne bi şolê. Heta hêvarê. Vêca çi wextê em nizanim wextê kam çi wextî nayê. Bira me beqil diçinî, me tibrok hal heltiqandin, me pîvaz heltiqandin, me kir tope xirbet kirin, şigrê to me bi xwe dikirin bavê dayikê. Erê çi bêje min bo vê talanê. Xalet em bînin ku taze bêjin piştî bêjin ku li 83 kes û karê tengo girt birdi hem rejîma Beis enfal kirdi me dît piştî bêjin Salê 2000 û 2005 ew bû ku cenabê Serok Barzanî rûfatê wan bo hingayîne ve hin kem pênşemiyan bêjin saliya dan hing serdana van gora dikin. Eva ta çend bû hingo dil newayeke ku serdana ge dikin. Hindek ca we heye ku em he xul bîr ken ku em bên ma wila ma baş e bo me yê tatiye ve. Erê wila kurê dayikê. Ku înan ev bêjin qet pale çiya Şirînê lêre hema nêjiyane. Em dibêjin erê wila înan ev pêş çiya Şirînê ve înan ev pêş Barza ve. Biyaban al wê ku asna înan ev pêre ku çend bewê germê û bewê. Erê wila kurê dayikê erê wila bi wê qedir lê kiriyê tu çend salan nav xebir û xibarê dabîn da û hev roj bi me tatiye pêş çiya Şirînê ve tatiye bi ser axa Barza bi me were heme dinya me. Erê wala. Înşallah Xwedê di alaş bi xatira va heme heme enfala hemiya emrê me sadiç bû me dirêj kir. İnşallah amîn. Erê wala. Bîbiya bîbiya kes û karê me dayê. Hezar ca şikur bi Xwedê dayê. Ma tu bê em çi dikin? Wala ku biye bihar, ku biye payîz. Wala xem û xefetên me girantirin dayê. Ma çi bikin? Emrê Xwedê ye kurê min. Erê wala. Xalet bi me Bas mesela piştî ku te biçûk hebûn û biçûkê te extiyar û bextiyar û ku te kîjek hebûy. Me bas dimê ku çûne mektebê ku yekî digotê ka babê yan yan mesela gereka ku geme kirbin hat bine ve got te ka babê me te çi digotê te hem tu bibûwe dayik hem bibûwe bab. Em ho Da bimê kurê min xwe eciz neken babê dayika xwe xwe heng tu wen me heng bê bab nîne kurê min heme bê bab in. Hat neve rojekî mesela mektebê mamostayê got bidî babê xwe bîne bîne mektebê yan gerekekê geme kirbin wêrê babê tu wan got bê ka babê tingo hat çi hat nevnik te we gotiye babê Erê wala da vênê te çi digotê? Ez da vênê kurê min xeme hel nekirim ez dayik û baba hingo me ma di çi di bêne mamosta me çi babê me yê mirde babê me yê girte dayika me da bên dayikê wala me heme roja he hew bênî da me erê wala kurê min we bênê ez dihêm kurê min çi cara mamosta li hingo pirsî ez dihêm ew ê dayikê qurban. Çend sala hin qoş te pey bûn paşîn kat nefse gunda û te biçûke bêjin ku extiyar û bextiyar cimik bûn Xwedê ez. Gew kîja te taqane hin ku te bi xwe dan kirdin û mezin kirdin û taze em bînin ku êkê bûye mamosta û ê çûye ser şolê û. Şukur bi Xwedê erê willa willa ez heşt manga li quş de pebîm paşî babê wa paşî ez han me Hevlêrê em sê mal bi xwe di xaniyekê de bûn me bi xwe jiyana xwe wed bir sê sala em li wê li Hevlêrê bûn paşî ez nexweş bûm birayê min han nedî min ez bir me Îranê bi qaçaxî. Ez pênc roj û pênc şeva pistiyarî birayê min ez birim ez her tige her sê biçikê dixwe. Em çûne Îr ez birime Îranê. Ez li Îranê emeliyat kirim û kuliya min havê te derê guçîlka min. Xwedê li wê dij kurê min eyn wekî êra min bi biçikê dixwe şol dikir. Çi şol te dikir? Çi Xwedê çi biçûkê te pê geyan te geyan de ev. Çûme baxa bo çûme. Wela vê dîmayê xêrxwazekê ez birime em bir ez birime karxanekê. Me'melekê karxanekê nexwe ez her baxa bîm. Hina roka bîn li qeysiya bîn û li şolê tu dive bîn bavê dayikê reka ku reka ku kal bi me dikirin û me bi xwe ve şole dikirin bavê dayikê. Te biçûkê xwe li kêrê datna wextê tu Xwedê tu min dixaniyek bigir. Tu hatiye ve hêvariya ku tu hatiye ve biçûkê te li kêrê bûn. Biçûkên min da da bi pêr min ve hên li mal dibîn dayê her sêk heta ez tan me ve. Min hûdeka xanî girbî bes hûdeka xanî min pê çênebî. Xalet wextê hîn qûşte pey mesen da bînin li wêrê ku afretekî emrê Xwedê kirbî yan kesekî pîremêrd yan biçûyekî emrê Xwedê kirbî hin ku hin kî çûne ser qebristanê kê hin kê ew nêşt ew ew kes hin ku hin ku çi dikir wêrê. Xwedê kurê min xelkê qûşte pe tal bû me vedişarin. Yanî xelkê qûşte pe wî hevlêrê hawkar bû Na ma hevlêra dûr bû bo mirinê belê xelkê qûşte pe tatin bû me vedişarin. Hingî ji xwe wekî afret çûne ser qebristanê. Na kurê min ewlan bi xwe çûn em ti get çûn. Erê wela babê dayika xwe nexwe ya kolînê û ya bo me veşarnê. Xelkê xwe ji depê Mizûriya tazû. Dîkon çûne şolên hatine Hevlêrê li cihê dîke xelk xelkê Hevlêrê yarmetiya hûn got dadgeh hûn got hawkar bûn. Gotê ve Barzanî de bît meselen parey zêde bidin yan şoket. Xwedê bi ewê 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 erê willa erê bi Xwedê zor tu baş bîn bo me kurê min heke harokariya me nekiriba ya bi zehmet bî bavê dayikê. Belê pa em te birîn em tî nayne ve serê ewê heftiyê parê me te da me. Me bo biçikê xwe xerc dikirin. Hingî çend diçûne şolê rojane çend dibû? Xwedê hindayê car du dînar te dane me. Vê dîmayê vê dîmayê bibîne sê dînar. Sê dînar. Erê bi Xwedê. Eva kurê berê wela kurê min heta sibeyê em da eyalê me li jor bî her du nefer du nefer da bi xwe devrey xaniyê xwe hêno çî. Min got bo çi heresî digird? Me digird em ditirsiyan tirompêla emnê dayîm tu nav ordugayê da bû. Hemiş afret bû kes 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 xwedê xwe êkê hinde şinebû me. Me çend mala êkê hinde nav da nema bî dûr bî. Na walla. Wija em de bi xwe şevê nû hindek nû bêr xwe girîn, hindek jî di nav biçikê xwe da bîn. Her du mal, sê malî jî de bi xwe çîne nikêk şevê. Biçikê xwe me dibirine nikêk. Za jiyana me hobî kurê dayika xwe. Kurê berê xwe bêjim da da bi eshabê xwe bêjim da bo da mezna maqulê xwe bêjim berxê min o. Belê mane ez a ker û lal im çi nizanim ez çi nizanim bavê dayika xwe. Nexwe mane tu bî ez bavê talanê bibêjim dayê tu bî ez bava hinde qiyameta bibêjim wey dayê wey dayê wey dayê. Evdalo ixtîrim. Evdalo êxtîrên bo rêncber û rêberê dixwe. Evdalo êxtîrên bo meyldarê dixwe. Evdalo êxtîrên bo mezlûm maqûlê dixwe. Wey babo, wey babo, wey babo, wey babo, wey babo. Vê talanê li bîr nakim. Belê ez da biye bargîr û nexwe tu min terka mal û maldariyê dinyayê kir va û paşî vê talanê. Evdalo êxtîrim, evdalo rebenim. Êxtîrim heta dimirim ti caran gul bîr nakim. Willa heta xirê navêrkê li ser singê min tê bo tê bo tê bo. Willa talana giran li bîr nake em li bîr nake em li bîr nake. Dawama me dît ne. Dê bila hingî filêm li me girbane dayê. Wê ew nexweşiyê nedîti, ew xerîbiyê nedîti, ew zulm û zelaliya li me kiri dayikê qurban. Ma hev re şukur bi Xwedê dewle serê Mesûd e em ê te xweşiya de. Erê wela dê bila hingî li me girbane dayê.